Bînerên me piştî ku ev agirbesta hate ragihandin hate gotin ku agirbest hatiye binpêkirin. Ji nava hundirê Swêdayê komên Durziyan dibêjin ku komên êrîşkar agirbest binpê kirine. Çimkî êrîşî wan kirine û bi vî awayî jî hîna şer li nava kolanên Swêdayê berdewam dike. Ev bawayekî dîmenekî taybet hatiye ber destê me. Em bi hev re li vê nûçeyê jî temaşe bikin. Di saetên pêşî de agirbest li Siwêdayê tê binpêkirin. Bi vê gavê re gotina Serokê Hikûmeta Veguhêz ya li Sûriyê bê wate dimîne û dîsa komên bi navê eşîran êrişî Siwêdayê dikin. Ev dîmenên êrişên wan in û xuya dibe ku qet guh li agirbestê nedane. Endamê komên Durziyan piştrast dikin ku agirbest ji hêla komên êrişkar ve hatiye binpêkirin û vê gavê ew di nava şer de ne. بالنسبة للاشتباكات اللي صارت اليوم بسويدا هلا التضليل الاعلامي كبير وفي منهم هن اللي خرقوا الهدنة او الاتفاقية وهن اللي هجموا على المدينة وصار في اشتباك اليوم معنا بحي المساكن الخضر وتم التعامل مع المجموعة المتعدية على حي المساكن بقلب مدينة السويداء. واشتباك ثاني حصل بقرب دوار العمران، كمان تم التعامل مع المجموعة. نحن اليوم عم نمارس حقنا الطبيعي بالدفاع عن أرضنا وعرضنا. Li gorî agahiyên ji Siwêdayê top û bombeyên giran tên avêtin, ev jî nîşan dide ku hikûmeta veguhêz ya li Sûriyê piştgiriyê dide. Ji lew re ev çekên giran tenê di destê wê de hene û hîna jî komên Durziyan wekî binpêkerên qanûnê bi nav dikin. Bi vê gavê re êdî metirsî zêde dibe ku pêleke din a şer dest pê bike û alozî bêhtir bibe. Nexasim ku 940 kes Siwêdayê ji hemû aliyên şer ve hatin kuştin. Li tenişta vê çavdêriya Sûrî ya mafê mirovan dibêje ku wê 180 rewşên kuştina mirovan belge kirine. Lewra çav li garantorên agirbestê Amerîka û Îsraîlê ye bê wê çi helwestê nîşan bidin.